Dema xweş be bînerên hêja ji vir ji Washingtona paytextê bi xêr hatina we dikim bo bernamak nû ji bernama çandî û hunerî heftreng bi hev re em serdana bexçê rengan û awazan bikin û çavên xwe bi ciwaniyê şa bikin. Lê bajarokê Erdêşê li Wanê peykersazekî Kurd bi navê Şevhilat Kiliç ku temenê wî 71 sal ye peykerên dîrokê yên dîroka Wanê bi awayekî balkêş çêdike û hunera xwe jî ya wê dîrokê tîne zanîn. Ew peykerên ku behsa dîroka Wanê dike, Arif Aslan serdana wî kir û ev raport ji me re amade kiriye. Herêma Wanê ji bo dehan şaristaniyan bûye navendeke girîng û ji ber vê yekê pir şûnwarên dîrokî yên wek qeleh, avahî, bendav û lehengên destanan li dû xwe hiştine. Peykersaz Şahwelat Qiliçê 71 salî li bajarokê Ercişa Wanê di bexçeyê xwe de minyatîrên van berhemên dîrokî çêdike. Kaniya Zembîlfiroş, rûlyefa Kawayê Hesinkar, Qeleha Arzaşkûn û her wiha nîşaneyên Urartuyan yên bi hunera desta ji keviran hatine çêkirin di bexçê Qiliç de me pêşwazî dike. Peykersaz Kiliç hêj di zarokatiya xwe de di nava derfetên kêm de dest bi wênexîzkirinê kiriye û pişt re jî wek hostayê keviran ev 50 sal e bi keviran pir, kahnî, gumbet, peyker û minyatûran çêdike. Kiliç hezkirina xwe ya hunerê wiha anî ziman. Ez xelkê Minewîrê me, Erdîşê me. Ay ji ez wexta zar bûm jî min resim çêdikir. Wî çaxê qelem tune bû. Ata me de qelem tune me mekteb nedixwend, mektebê me tune bû. Paşê ez çûme yatilî, yatilî oxûn ez çûm min xwend. Ez zar bûm jî ez aşiqê vî hunerê bûm. Min zartiya xwe de qelem hilda, navçe bizmar hilda, bi bizmarê resma çêdikir. Kiliç got ku ew hez dike şûnwarên şaristaniyên ku li vê herêmê jiyan kirine û herî zêde jî berhemên Kurdan bi hunera xwe pêşkêşî gelê herêmê bike. Xebatê min zaf ser Urartoyê ye, ser Medan e, ser mesela tarîha Tirka jî ez ew dikim. Mesela yê wana jî min gelek heykelê Tirka jî çêkiriye, Emrah Selbî falan min çêkiriye. Yani Ji bütün xelka ez hez dikim. Kulturê wan jî hez dikim. Ez zaf jî miletê Kurd ez tabii kultura Kurdî hez dikim. Çünkü ez Kurd im. Di nava berhemên Peykersaz Kiliç de ya herî balkêş minyatûra Qeleha Arzaşkunê ye. Li gor dîrokzanan ev qele li bakurê Erdîşê li ser girê Zernekolê beriya zayînê di 761an de Wek paytexta yekan a şaristaniya Urartuyan hatiye avakirin. Kiliç ev minyatûre bi kevirên xelatê di nava du salan de yek bû yek û bi zehmetek mezin çêkiriye. Kiliç derbarê armanca çêkirina minyatûra Qeleha Arzaşkunê de wiha got. Piçûkê me tiştekî mesela bizanbin ku eva kele hanê û minyatora wî ye bira bizanbin bira kelek hebîye başkentê Urartoyê bîye işte ew yê amacê min got mişkil me eva du sala çêkir du sala xebata min paşê me evî kele hanê çêkir taş e kevrê xelatê ye taş e temamen. Herî dawiyê Peykersaz Kiliç ji bo berdewamiya peykersaziyê wiha daxwazên xwe anî ziman. Wela ez dixwazim atulyekê terefê dewletê de ha dewletê de atul heykel atulyesî çêbe ez jî ders bidime piçûka bidime zaroka bidime öğrenciya bidime teleba ana mesela em sibê mirin çûye 71 sal emrê min e sibê mirim çûm bira eva senetê me inda nebe mesela Bira piçûkê me hîna bin. Em evî daxwaza me ye. Em jî hêvî dikin ev bexçeyê ku li ber pala Girê Zernekolê. bibe eynika herêmê û hemû berhemên Urartuyan û şaristaniyên din wek hêviyên peykersaz Kiliç bi destên zarokên Kurd werin xemilandin û wek muzeyekê vekirî pêşwaziya gelê herêmê bike. Arif Aslan, Dengê Amerîka, ji bajarokê Ercişa Wanê. Romana nivîskarê Kurd yê navdar Bextiyar Elî ya bi navê Duhemîn Hunarî Dunya ji aliyê du nivîskarên Kurd li Qamişlo Îbrahîm Xelîl û Ebdo Şêxo hate wergerandin ji zimanê Kurdî bo Erebî da ku derfetê bide xwendekarên Erebî ji bo xwendina vê romanê. Zana Omer li îmzekirina vê romanê amade bû û ji me re ev raport amade kiriye. Li bexçê xwendinê li Qamişloyê di hefteya derbasbûyî de her du wergerên Kurd Brahîm Xelîl û Evdo Şêxo romana Duwahemîn Hinarî Dinya ya wergirî ji zimanê Kurdî ji bo zimanê Erebî pêşkêşî xwîneran kirin. Di roja îmzekirinê de hejmarek ji rewşenbîrên Qamişloyê amade bûn û li gel her du wergêrên romanê civiyan. Li gorî nivîskarê Kurd Brahîm Xelîl got, Roman balkêşiya wê hebû da ku bibe projeya wergerê ji bo zimanê erebî. Nerîna min di gelek xalên balkêş tê de hebûn, ne yek tenê. Yek jê ku cara yekem e ku romana kurdî bi vê bi vî şêwazî tê nivîsandin. Şêwazê yê ku me li cem wêjevanên yê Amerîka Latînî dîtî wek ku jê dibên waqiya sihrî. Bi vî rengî min nedî romana kurdî hatî nivîsandin. Li gorî wergerê hevpar Evdo Şêxo got, Romana duwahemîn hunarî dinya balkêşiya wê ji bo xwîner û weşanxaneyên erebî hebû. Ji ber ku beriya niha hatibû wergerandin ji bo zimanê elmanî û bû derfet ku li cîhanê belav bibe û were naskirin. Vê carê wergeriya zimanê elmanî wî çaxî rexnegir û nivîskar û weşangerê erebê bihîstin. Wa yanî berî sê çar sal e tê bîra min wek pêşniyarekê bû ji weşanxaneyek ereb û ev berhema han pir tê behsa wê tê kirin. Çima wernagere erebî jî heger dikaribe? Werger zanist û huner e. Ji milê wênê hunerê got her wergêrek bi xwedî kesayetek û nasnamek cuda ye. Gelo projeyên hevpar yên wergerandinê bi taybetî ji bo wêjeyê nabe kêmanî yan na? Li gorî her du wergêran got ew pir agahdar bûn bi vê yekê. Bi rastî pirsgirêk ku dibe ku derkeve pêşiya kesên gava hevbeş bin, şirîk bin di wergerekê de ku şêwaz ne yek. Yanî anku şêwazê wergerê wê ne yek be. Her yek her yek wê şêwaza wî ne wek yê dibe. Lê me li hev behr kir, me xelas kir, Em lê vegeriyan ji bo ku têkevî yek kirasî de. Romana duwahemîn hunarî dinya nivîskarê wê romannivîsê Kurd Bextiyar Elî got bi zaravê Soranî nivîsandiye û nivîskarê Kurd Besam Mistefa wê guheriye zaravê Kurmancî. Gelo wergêran ji bo zimanê Erebî kîjan kopiya romanê bingehîn girtine? Na me xwespartî bêhtir a kurmancî ji ber ku birêz Besam Mistefa kiribû kurmancî lê em li soraniyê jî vegeriyan ji ber ku tiştin hebûn gelek xal ne zelal bûn em her carê li nivîsa soranî vedigeriyan zimanê wê jî rehet e ne ewqasî zehmet e. Wergêr Ebdo Şêxo di sala 1987 an de li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye û di sala 2010 an de dest bi karê wergêrê kiriye û heta niha heşt berhemên wî yên wergirandinê çapkirî hene. Nivîskar û wergêrê Kurd Îbrahîm Xelîl di sala 1972 an de li bajarê Hisiçayê yê Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye. Bi zimanê Kurdî, Erebî, Ferensî di kovar û rojnameyan de dinivîsîne. Pênc berhemê wî nî çapkirî hene, yek nivîs e û çarê din wergirandin ji zimanên cuda ye. Duwahemîn hunarî dinya ji aliyê weşanxaneya Mêskêlanî ya Erebî hatiye çapkirin û tê belavkirin. Ku beriya niha jî ji bo zimanê Almanî hatiye wergirandin. Ji bo bernama Heftreng, Zana Omer Dengê Emerîka, Qamişlo. Li bajarê Silêmaniyê pêşengeheke taybet û balkêş vebûye ji aliyê hunermend Celîl Ehmed ku tê de balê dikişîne ser mayînan û rola wan ya xerab li ser jiyana Kurdan ku bi hezaran mayîn li xaka Kurdistanê de hatine çandin ji ber şer. Rêbaz Mecîd li pêşengehê bû û ev raport ji me re amade kiriye. مین بە دوژمنێکی شاراوەی میللەتی کورد دادەنرێت. تاکو ئێستا هەزاران کەس بوونەتە قوربانی مینەکان. مینەکانی سەر خاکی هەرێمی کوردستان بۆ سەردەمی شۆڕشە کوردییەکانی دژ بە حکوومەتەکانی عێراق و جەنگی ئێران-ئێراق و جەنگی داعش دەگەڕێنەوە. لە شاری سلێمانیدا هونەرمەندێک هەستاوە بە کردنەوەی پێشانگایەکی هونەری بۆ مین. بە مەبەستی هۆشیارکردنەوەی خەڵک لە مەترسییەکانی. ئیشە هونەرەکان خۆم ئەنجامم داوە 18 ئیشە کۆی ئەو ئیشانەش کە کراون لوغمەکان حەین یعنی ڕاستین بەڵام بەتاڵن لە تەقەمەنی و دەرزی و TNT هیچ شتێکی تیا نەماوە لەگەڵ چیلکە و بەن. هەموو ئەو مینانەی لەم پێشانگا هونەرییەدا بەکارهێنراون، ئەو مینانەن لەسەر خاکی هەرێمی کوردستاندا هەڵگیراونەتەوە و لە تەقەمەنی بەتاڵ کراون. تەبعەن دوژمنێکی شاراوەی میللەتی کوردە و گومانی تیا نیە لە ساڵی حەفتاکانەوە زەرەر لە میللەتی کوردایە مین. ئێمە لە جەنگی هەشت ساڵەی ئێران عێراقا زەرەرێکی زۆرمان کرد. بە ناوچە سنووریەکانمان هەمووی مین ڕێژ کراون. هەر لە پێنجوێنەوە تا گاتە شارباژێڕ و بەرەو چۆمان و تا نزیکی دهۆک و سنووری تورکیاش ئێمە مین ڕێژ کراوە. بەڕاستی ئەو زەرەرەی ئێمە لە دەست مین کردوومانە باوەڕ ناکەم هیچ کەسێک کردبێتی. بەداخەوە. زۆرێک لە کارە هونەرییەکان چیرۆکی لە پشتەوەیە. هەموو بیرۆکەکان لە چیرۆکی ڕاستەقینەوە وەرگیراون کە مینەکان لە دوای خۆیان جێیان هێشتوون. هەموو کاتێک ئێمە پێویستمان بە وشیارییە. شەرت نییە تۆ من گوندنشینێک بێت یا خەڵکی شارنشینێک بێ مەسەلەن هەموومان پێویستمان بە وشیارییە دەربانەی مین و تەقەمەنی و پاشماوە جەنگییەکان. یەعنی ئامانجی سەرەکی من هۆشیارییە. خەڵک هۆشیار بێ، ئێستەش مین ماوە، دوژمنێکی شاراوەیە، هەر کاتێک بیەوێ ئەتوانێ زەرەرێک لە ئێمە بدات. ئێرە مۆزەی مینە لە مۆزەخانەی ئەمنە سوورەکە لە شاری سلێمانی. لێرەدا ناوی قوربانییەکانی مین و ئەو جۆرە مینانەی لە هەرێمی کوردستاندا دۆزراونەتەوە لەگەڵ ئەو وڵاتانەی دروستکەری مینەکان بوونە و ئەو وڵاتانەی هاوکاری کوردستانیان کردووە لە پاککردنەوەی مینەکان لێرەدا دەبینرێن. لە 1961 ەوە 62 ەوە کە شۆڕشی ڕزگاریخوازی کوردستان دروست بووە، ڕژێمە یەک لە دوای یەکەکانی بەغدا لە هەر شوێنێک بووبن، لە هەر سەر بەرزایەک و سەر شاخێک و سەربازگایەکیان دروست کردبێ، چواردەوری خۆیان بە مین و تەقەمەنی چانووە. کە کاتێکیش با بڵێن 1991 ڕاپەڕینەکەی گەلی کوردستان، شکۆدارەکەی گەلی کوردستان بوو، چی مین و تەقەمەنیەک هەبوو بزیان هێشت و خەڵکەکەش لە ڕووی نەشارەزایی و هوشیاری کەمەوە قوربانێکی زۆر کەوتەوانێ بە هەزارەها کەس بوونە قوربانی بە هەزارەها کەس کەمەندام بە هەزار کەس بریندار بوون. چەندین کەس بەهۆی هەڵگرتنەوەی مینەکانەوە لە هەرێمی کوردستان گیانیان لەدەستداوە لە ماوەی ڕابردوودا، وەک ڕێزێک بۆ قوربانیدانی ئەوان لەم مۆزەیەدا ناو و وێنەکانیان هەڵواسراون. شەڕی تیرۆرستانی داعش لەگەڵ هێزی پێشمەرگەی کوردستانە بە درێژایی 900 کیلۆمەتر، ئەمە هەمووی بۆمب چێندراوە و بەرەکانی جەنگ بووە. بە نزیکەی 600 کیلۆمەتریش سنووری هەرێمی کوردستان لەگەڵ ئێرانە بەهۆی جەنگ شەڕی شەڕی ئێران عێراقەوە ئەو سنوورەش بە دەیان کیلۆمەتر بۆ ناوە بۆ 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 ناو هەرێمی کوردستان بە مین و بە پاشماوەکانی جەنگ پیس بووە. ژمارەیەکی زۆر لە مینەکان پاک کراونەتەوە، بەڵام شارەزایان باس لەوە دەکەن مین هێشتا مەترسییە لەسەر ژیانی خەڵک و پێویستە بەردەوامی بدرێت بە هەڵگرتنەوەیان. ڕێباز مەجید، دەنگی ئەمەریکا، سلێمانی. Bajarê Mûsilê ev bajarê dîrokî û hunerî li ser destê DAIŞ'ê hate wêrankirin û her navendên wê yê çand û hunerî wêran mane. Lê belê komek ji hunermendên bajêr hîna jî çalakiyê xwe berdewam dikin û geşbînin ku ev navendana careke din ava bibin. Ka berê xwe bidin raporta Kawa Omer. Li salên şêsta û heftêya de li çerxê borî Mûsil ya navdar bû bi hunerî bi hemî corên xwe ve û her wesa yekemîn bajar bû şano pêşkêşkirî di mêjoya Iraqê de û çendîn stêrên bi nav û deng li evê deverê rabûyne. Her wesa li bajarê Mûsilê çendîn senter û komele û sendîka hebûn xizmeta hunerê evî bajarî dikirin û weko Bêtilmeqam û Hola Rebî û Sendîka Hunermendan û Peymangeha Hunerên Ciwan. Belê niha zorbey wan wêran bûyne. Û em gelek cîha çûn. Bi rastî çi îhtîmamê nadine tiştê rewşenbîrî û çalakiyê xwe bikin. Li hinde cihê besît yanî dikin ser tiştê we de'ma zatî. Ev e yek ji kevintirîn holên çalakiyên hunerî ye li Mûsilê ku li destpêka salên şêsta li çerxê borî hatiye avakirin û. Çendîn hunermendên bi nav û deng stran lê gotîne, wekû Sebah Fexrî û Kazim Sahir û Semîra Tofîq. Rebî'e hadî maşallah. Taban şûf sewad el mewcûd. Eva hûla Rebî'e ye lê binêrin çend reşatî li ser heye. Eve sê sal derbas bûn Mûsil hatiye azadkirin çi gurankarî bi ser evê hûlê de nehatîne û çi hatiye pêşkêşkirin bo evê hûlê. Ya giring bû di mawê evan sê salan de ev hûla nûke xelkê berhemê xwe tê de pêşkêş kiriba. Me çi hûlê dînînin ji bilî vê tenê ev hûle ye û hola ebî temam ku nûke li gel erdî rast bûye. Serokê Sendîka Hunermendên Iraqê Leqê Mûsilê wesa diyar ketin ku hikûmeta navendî û ya mehellî çi xizmet bo bajarê Mûsilê nekiriye ji layê hunerî ve û û bi taybet piştî nemana çekdarên daiş li evê deverê. Hikûmeta navendî û ya xwecihî çi plan nînin Bingehên rewşenbîrî û hunerî ava kin li parêzgeha Neynewa, li Iraqê bi şêweyekî giştî wesa ye û li Mûsilê bi taybetî em gelek caran digel parêzgarî rûniştîne bi tinê soza diden û kiryar nîne ku saziyên hunerî avadan bikin weka Kolîja Hunerî û Peymangeha Hunerî. Li serdemê çekdarên daiş gişt senterên hunerî li bajarê Mûsilê hatine wêrankirin û talankirin, mîna Qa'a Rebî ku Qa'a Rebî yek ji ewan hola ye. Stêrên cîhaniyên ereban li vê holê stran gotîne û hunerê xwe bo xelkî pêşkêş kiriye. Belê zêdetirî sê salan borîn û Mûsil hatiye azadkirin û ev senterên wesa nehatine avadankirin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mûsil. Mamostayê muzîkê Engîn Cengîz yek ji wan kesaye ku ziyan gihîştî wan ji ber fermana hikûmetê bi qewitandina jimareke mezin ji karmendê hikûmetê ji kar lê niha ew dersên sazê li Navenda Çanda Mezopotamyam li Stenbolê dide û hunera xwe berdewam dike. Li Tirkiyê piştî hewldana darbeya leşkerî ya sala 2016 an de rewşa awarte hat ragihandin û rewşa awarte 703 rojan dom kir. Di vê pêvajoyê de ji sihan zêdetir biryarnameyên desthilata qanûnê hatin derxistin. Bi van biryarnameyan jî ji 103 hezarî zêdetir kes ji kar hatin avêtin. Mamosteyê muzîkê Engîn Cengîz jî yek ji van kesan e. Bi berdewam vê pêvajoyê de çarî rêbendana 2017 ez hatim binçavkirin û paşî hatim girtin. Ez nêzîkî deh mehan li girtîgehê mam. Ez bi awayek bêbingeh û bêhiqûqî ji kar hatim derxistin ji ber ku min 15 salan di nava sendîkayên demokratîk û qanûnî de xebat birêve dibirin. Ji ber ku ez kurd bûm û min di opozisyonê de cih digirt, ez rastî van zextan hatim. Berxwedana min jî dê di vî alî ve be. Ji ber ku bi berxwedanê em dikarin ser bikevin. Min jî berxwedan hilbijart. Min dikarî Ez werim mala xwe û rûnim. Pêvajoya jiyana Cengîz ya piştî girtîgehê jî balkêş e. Mamoste Cengîz piştî ku ji girtîgehê derdikeve, ji Malatyê berê xwe dide Îstanbulê. Yaşam devam etmeli, devam edecek. Piştî girtîgehê diviya jiyanê berdewam bikira û berdewam jî kir. Ez jî hatim Îstanbulê. Ez nêzîkî şeş heft mehan li cilşûştxaneyê dixebitîm. Paşî ez li otelekê xebitîm. Ji ber ku ez muzîkvan bûm, min biryar da ku divê jiyan wiha nemeşe. Berhem û xebatên min hebûn. Paşî ez hatim Navenda Çanda Mezopotamya. Hevalên li vê derê peywendiyek baş nîşan dan. Cengîz niha hem dersên sazê li Navenda Çanda Mezopotamya dide, hem jî li konser û şahiyên navendê de sazjeniyê dike. Li aliyeke din ve jî Cengîz diyar dike ku bêyîşa asîmîlasyona zimanê kurdî ya li ser wî, wî heta niha nêzîkî deh beste ji helbestên Ehmedê Xanê û Feqiyê Teyran çêkirîne. Mem Botanî, Dengê Amerîka, Îstanbul. Di vê mehê de li New Yorkê pêşangeheke taybet bi bîranîna komkujiya Holokost vebûye ku careke din ev bûyera xemgîn bi awayekî hunerî pêşkêş dike di dema ku girjeya nijadperestiya li dijî Samîtiyê gurtir bûye. Pêşangeha belgeyên huneriyên serdema cînosayda Holokost li Muzexana Cîhanî ya bajarê New York ve hate vekirin. Pêşengeha hunera dema Holokostê wekî şahidiyê dijî xirabiyê afirîneriyê bi kar tîne da ku çîrokên bingehîn yên di derbarê jiyana piştî û di dema Holokostê de parve bike. Rêveberê pêşangehê Michael Morris xizîneka veşartî dîte ve ku vedigerîte ve bo serdemê cînosayda Holokost ku pêk hatiye ji hejmareka kevalan bi pênûsê rejiyê û hibrî ku ji layê rizgarbûyên cînosaydê ve hatibûne çêkirin. Piraniya wan wênan li ser wan kesan bûn ew ên di nav 6 milyon cihiyan de ku ji layê rejêma Nazî ya Elmanî ve hatibûne desteserkirin û kuştin û bahra pitir li ser kempên xirvekirina cihiyan bûn. Li pişt serhijmêriyan û bi veşartî em sedan hezaran kesan dibînin di girtîxanan de. Ew mirovên rast in, pir aliyên jiyanê hebûn. Di nava wan kevalan de wênên hêlga wê sova bûn ku demê jiyê wê 12 salî ew û deybabên wê hatibûne desteserkirin û wê jî hindek herestên nîgarkêşiyê digel xwe birbûn û wênê mirovekê befrê çêdikir. Demê ku babê wê gotiyê kiça min ka tu çi dibînî ew ê çêke, Ew ê wênek li ser cihekî çêkir ku tijî zarok bûn û êkê dî li ser hejmareka êxsîrên cihî ku xatira xwe dixwast çêkirin. Muzexana Kulturî ya Cîhan monumenteka zindî ye li taxa Holokost, hember tirsa dijberiya cihiyan û nijadperestiyê û tundrewiyê ji her aliyekê ve. Li gorî vekolînekê ku ji layê Kongreyê Cîhaniyê daxwaziyên madiyên dijî Elmanya, diyar dibît ku gencên Amerîka kêm zanîn hene li ser tawanê nejadperestiyê û cînosayda Holokost û nêzîkî du sê kawa her nizanin ka Auschwitz çi ye, ew jî cihê xirvekirin û kuştina cihiyan bû ji layê rejêma Nazî ve. Hewldanek nû dibe ji bo xwendina pirtûkê nivîskarê îngilîzî yê navdar William Shakespeare ku bi awayekî ciwan û asan derbasî perwerdeyiyê dibe û şagirt sûdak meztir ji fikr û ramanê vî behremendî wergirin. Li gor delalan, pirtûka bi navê Comedies, Histories and Tragedies tê çaverêkirin ku di navbera çar bo 6 milyon dolaran bê firotin. Pirtûk tê nasîn bi navê The First Folio ku tenê şeş çapên wê hene di destê çendîn kesin navên wan ne diyar. Ev çap çapa temam e, hemû perên wê hene. Ev tiştekî ku berê nebû di pirtûkên Shakespeare de. Gelek çapên pirtûkên wî bi temamî nehatine firotan. Ev pirtûk 36 şanoyên Shakespeare tê de ne di gel çendîn şanoyên din ku çi carî nehatibûn belavkirin. Şanoyên bi vî rengî yên Shakespeare wekû şanoyên wî yên Macbeth, The Tempest û As You Like It hatibû windakirin lê piştî mirina wî hevalên wî ew çîrokana hemû kom kirin. Biryar e 24 ê meha çar ev pirtûk di mezadê de were firotin. Birêvebera pirtûkxaneyê Margaret Ford behsa dîroka vê pirtûkê dike. Ev pirtûk di destê rewşenbîrekî ji sedsaliya 18 bi navê Edmund Malone e. Wî peyamek li dû xwe hişt. Tê de dide zanîn ku çapa vê pirtûkê gelekî pak e û temam e. Ev cîawaz e ji çapên din. Pirtûk ji aliyê beşê hunerê ya Kolîja Mills li bajarê Oakland ya wîlayeta Kalîforniya wê bê firotin. Li New York pêşengehek ya fêkî û pincaran vebûye. Ev pêşengeha balkêş roniyê tîne ser xebatên tenduristiya laş bi xwarina pincar û fêkiyan bêtir ji goşt û xwarinên bi rûn. Ka berê xwe bidin vê raportê û nas bikin bê pêşengeh çawa bû. Ev demekî dirêj e ku huner ji şêveyên klasîk yên wekî wêne anko peykerçêkirinê zêdetir bûye. Huner an niha di Muzexaneya Whitney ya New Yorkê de bi çêkirina seleteyê nû ve de tê afirandin. Pêşengeha xwarinê ya hunermend Darren Bader bi fermî bê nav e, lê wekî fêkî, sebze, seleteya fêkiyan û sebzeyan jî tê binavkirin. Pêşengeh di 15 Çileyê de hatiye vekirin. Pêşengeh pêşwazî li beşdarvana dike da ku şahîd û beşdarê çêkirina seleteyê bibin. Ew pirsa ku huner çi ye, pirsa herdemî ye, ne rast e? Û ev pêşengehe bo gelek kesna vê pirsê tîne rojevê. Li gor min afirandina zelatê bi vî rengê ya dêrin wergerandina gelek jîrane ye. Pêşengeh bi pêşandana fêkî û sebzeyên li ser darên spî dest pê dike. Karmendên muzexaneyê tên û tiştan hildidin da ku bibin aşxanê û seleteyek mezin çêbikin. Pêvajoya çêkirinê nêzîkî nîv saetê didome. Piştre seleteya ku tê afirandin tê pêşkêşkirina beşdervanan û girêdandina fêkî û sebzeyên rengîn bi pirsgirêka av û hevayê bêguman rast e, Michelle dibêje. Tiştê girîng di xebatên wisa de ev e ku dikare rewşa dema em tê de a niha bide ber çavan. Ji ber vê yekê dibe ku tiştên ku xuya dikin ne bi hev re têkeldar in, bi afirandina hunerên wisa têkeldariyek zêdetir derdixîne holê. Darren Bader hunermendek navdar yê ku li New Yorkê dijî ye. Gelek hunerên ku piranî bi rengekî beşdervanî, komxebatî û cuda yên jîrkî diafirîne û li muzexaneyên naskirî pêşkêş dike. Yek ji beşdervanên pêşengeha herî dawî ya Bader, Jamie Palladino, kêfxweşiya xwe ya beşdervaniya komxebatî afirandina vê hunerê hûsa tîne ziman. Me têkeliya xwe bi xwarinê re winda kiriye ji ber lezgîniya amadekirina wê û rehetiya wê. Pêwîst e ku em bi civatê û bi hevûdin re parve bikin. Xwarina xweş ya ku mirov dizanê ji ku tê, bi hezkirin tê çêkirin. Pêşengeha fêkî, sebze, seleteya fêkî û sebzeyan heya hevdeh Sibata 2020an ew ê li Muzexaneya Whitney were pêşandan. Di demên diyarkirî de di rojên duşem, çarşem û yekşeman de karmendên muzexaneyê ew ê vê seleteyê çêbikin û belav bikin. Bînerên hêja li vir em gihiştin dawiya vê bernamê ta bernamak din û babet û mijarên nû di cîhana afirandin û dahînanê de her şad bin.